Diçin Kobanê niha bi rêya telîfonê rojnamevan Baran Misko bi me re ye. Dem baş Baran. Dem baş. Baran, nûtirîn zanyarî li ser şer li Kobanê çi heye îro? Îro ji danê sibê de heta ana şerekî qutqutî çêdibû li derdora Kaşê Miştenûr û li taxa Miktelê şerên qutqutî çêdibû û li alê Rojavayî Kobanê dîsa DAIŞ'ê bi topên hawinan gundê Til Şeîrê û ew kesên ser sînor topbaran kirin bi hawinê û hêzên pêşmergan jî li wan vedigeran bi racîmat û mitfeiyê li wan vedigeran. Û heta ana îro bi rastî rojeke wek em dibên belaferokê ezmanî ye. Heta ana neh caran cih DAIŞ topebaran kirine û bi taybet jî li derdora Kaşê Miştenûr, li bakurî Kaşê Miştenûr û li taxa Miktelê heta ana neh caran cih DAIŞê li wê dê topebaran kirine. Belê encama va topbarana çi bû? Baran? Encama ji ber wextê wek hûn dizanin şerê Kobanê ketê asteke nû ye. Ketê asta ji asta wekî parastinê derbasî asta rêzdarkirina Kobanê bûye. Yanî ev gavê ku Serwer yê dide hêzên ku wekî Pêşmerge û YPG û Artêşa Azad jî Ew jî pêşda diçin, ew jî ketine cihê ku pere lê dibin. Yanî bi rastî ev di ana êdî xuya ye ku peyare li kê de dibe, pê jî dû pere lê dibe û ketine wê cih birindar in û bi taybetî weke ku em dizanin îro şerê ku belaferokê ezmanî ku lê dibe. Niha niha peşmerge, hêzên pêşmerge û hêzên kurdî li gor zanyariyên te çiqasî nêzîkî girê Miştenûrê ne? Yanî ew gihîştine mabêna wan bi girê Miştenûrê bi mîtran maye. Bes girê Miştenûr wekû hûn dizanin mezin e, dirêjiya xwe 4 kîlometre e. Pehniya xwe zêdeyî du kîlometre sê kîlometre heye. Yanî wek erdek erdeke ne mal ne tiştî xwe tê de veşêrin tune. Yanî ewela pêş xwe de nêdixin bi racimatan û bi şêlkan û bi tiştan lêdixin bila firoka zimanî jî ji weke lêdixe ji ber kes jî DAIŞ li ser nemîne. Lê bi çekên DAIŞ Belê niha DAIŞ niha DAIŞ li kur maye? DAIŞ li kur maye li Kobanê? DAIŞ bi alî kaniya Kurda, kaniya Ereba de DAIŞî heye, yê vê kurdî jî heye kaniya Ereba. Di Misirê de DAIŞ heye, di Yunana sed û 80 ya hal Rojhilat di wê de de DAIŞ heye û di paş Misirê de DAIŞ heye û serkera Kobanê, gundê Kobanê wekî ku dizanin 380 gundê Kobanê jî ev tiştî ji ber DAIŞ bûne. Baran, em werin aliyê rewşa penaberan yan rewşa xelkê Kobanê, Kobanê vegerayîn bajêr, rewşa wa di vî di vê seqayê de çawa ye? Walla bi rastî ez navê ku ez ana bi te re deng dikim lê destê min ketibine ku ez tê re tune dikim. Yanî îro sê roj ne rame satê Kobanê ye. Yanî ram di wek û em pirs dikin. Kesê emir mezin heta ana serama înatê Kobanê ye. Rewşa wan zor zehmet e. Ji ber li vê de mazûm bêhestî Tu alîkarî ji tu aliyan ve ji war nehatine pêşkêşkirin. Alîkarî heta ana ji pê demê berê ji saziya Xêxwazê Barzanî ji war re hatibû pêşê. Weke cil û kîlogarê alîkarî bo dihatibûn û xwarin û vexwarina wan jî rêveberiya demkî a li ser kantona Kobanê bi hawana ku alîkarî didine wana bi xwe xwarin vexwarinê jî ew didine wana. Belê rojnamevan Baran Misko li ser sînorê Kobanê ti bi me re bûyî gelek spas.